Silav, hûn bi xêr hatin cardin. Wekî min do behs kiribû, ez û Oktay îro li pêşberî we ne. Daxwazên we heta ji destê me tê, min neqand ê ku mabin û gelek gelek stranên we daxwaz kirine hene. Em ê di demên pêş de wan jî ji we re bibêjin. Hêvî dikim hûn demeke xweş bi me re derbas bikin. Em gelek kêfê jê digirin û gelek jî bi kelecan dibin wekî hûn pêşberî me ne. Birazcık sağına soluna gitsen. Biraz daha. Hevalekî me heye li Kanadayê. Hevalê Cahît. Stranayê em bêrin paşiyê. Paşê? Çima? Bila sürpriz be. Ew stran stranekî gelek xweş e. Ew bila bêrin paşiyê. Hevalno ji vî şûnda em tiştekî wiha difikirin. Hûn stranê xwe ji me re bişînin. Hûn kîjanî dixwazin? Em ê li wan binihêrin. Em ê qutiyek çêkin, bavêjin qutiyê em ê bikişînin. Kîjan nav derkevê em ê bixwînin û em ê bêjin em vê stranê ji bo yê xatirê filankes filankes filankesê dibêjin. Ev jî ji bo têkiliyek di navbera me de çêbibe. Bi tirkî jî dixwazî ji guhdara re jî bêjim. Oktay'ın bir önerisi var. Diyor ki tombala yapalım. İstek parçalarımızı böyle bir kutuya alalım ve oradan seçelim. O hafta, o gün canlı yayında hangi arkadaşın isteği çıkarsa onu seslendirelim diyor. Siz isteklerinizi yazın. Güzel bir fikir. Çok istek var çünkü hem Instagram'dan hem Facebook'tan hem de aynı anda iki tane Instagram bugün hesabımızdan canlı yayın yapıyoruz. YouTube ve Facebook'tan aynı anda canlı yayın yapıyoruz. Çok sayıda katılım oluyor. Çok çok mutluyuz bu anlamda. Bütün değerli arkadaşlarımızın katılımı söz konusu ve çok fazla istek var. O yüzden böyle yani hangi arkadaşımızın isteğini önce söyleyelim diye böyle arada kalıyoruz. Böyle bir önerisi oldu Oktay'ın. Yani o hafta böyle tombala çekeceğiz. Artık kimin ismi çıkarsa onun isteğini söyleyeceğiz. Baş hevalek me şopînereke min demek dirêj e Instagramê da min dişopîne û gelekî ji stranekî hez dike. Min di rêzefîlmek de deng dabû wê stranê gotibû. Gulfiroş ji bo Hatice Işık û ji bo her kesê kê ji Gulfiroş hez dike bi muzîka Aram Tîgran. Hûn dizanin Gulfiroşî helbesta Cegerxwîn e û muzîka wî jî ya dengbêjî Aram Tîgran çêkiriye em wê ji we re bêjin. Ez ji xew rabûm, min gul firoşek dît. Ez ji xew rabûm, min gul firoşek dît. Pir gelek şa bûm, can û dil didît, can û dil didît, can û dil didît. Pir gelek şa bûm, can û dil didît, can û dil didît. Tev can gul bûn. Ê gul perestî can û dil didît Can û dil didît Can û dil didît Ê gul perestî Can û dil didît Can û dil didît Can û dil didît. Bazar nekir got Servê sed nadim Bazar nekir got Servê sed nadim Ê gul perestî Can û dil didît Can û dil didît Can û dil didît Ey gul perestî Can û dil didît Can û dil didît. Can û dil didît. Belê hevalno. Weşana me ya do gelek bi kêf û xweş derbas bû. Ji bo peyamê we gelek gelek spas dikim. Do min gotibû wêne û vîdeoya xwe ji me re bişînin. Gelek heval şandin. Gelek demê xweş derbas kirine. Ez gelek kêfxweş bûm. Min hineka di storyê de di çîroka Instagramê de parve kir. Hûn çiqas bişînin ez ê parve bikim. Dema we weşana me ya zindî temaşe kir vîdeo piçekî vîdeo bikişînin dema hûn me gudarî dikin hûn çawa dikin çi dikin dilîzin xemgîn dibin sohbet dikin wan bi me re parve bikin em jî bi weşînin. Niha stranek heye hevalekê me li vir cînara me em bêjin jî dosteka me hevaleka me hêja Asiye ji me mavîlim xwestibû straneke Tirkî lê soz dabû ku wê li berê bilîzin malbateke qelebalix e. Hêvî dikim di vê stranê de bilêzin û vîdeo ji me re bişînin. Asiye ji bo te û malbata te ji bo hemû kesên malê de dijîn bila bê. ediyor mavilim. Her gidiyor her gini terk ediyor mavilim. Her gini terk ediyor mavilim. Her ginde başın yesin her ginde başın yesin yarim elden gidiyor mavilim. Yarim elden gidiyor mavilim. Yarim elden gidiyor mavilim. Yarim elden gidiyor mavilim. Mavilim kalk gidelim mavilim kalk gidelim Sıla'yı terk edelim mavilim Sıla'yı terk edelim mavilim Mavilim mavişelim mavilim mavişelim tenhada buluşalım mavilim Tenhada buluşalım mavilim Tenhada buluşalım mavilim Tenhada buluşalım mavilim. Hêvî dikim we jî kêfşê girtibe, bila ji we hemiyan jî bê hevalno. Va roja ez dibînim hevalê me gelek gelek li kanala me ya YouTubeê dişopînin û abone zêde dibin. Em gelek jî kêf digirin, kêfxweş dibin. Ji bo hûn bibin abone ji kanala min a YouTubeê re bikevin YouTubeê de Evîn Şah binivîsin. Rûpela me hûn ê bibînin û li serê ji kerema xwe bibin abone û li wê derê zîlek jî heye pê li wê zîlê bikin da ku vîdeo û stranên nû dema derketin hûn zûtir jê haydar bibin. Hema di wê kêliyê de hûn ê haydar bibin. Spas hevano. Ez bim niha em bêjin serê vana. Na na. Ew stran bira bimîne. Lolo Koro heye. Lolo Koro kilameke gelek xweş e. Bêtir dayik û pîrik ji zarokê xwe neviyê xwe re dibêjin û ev di salê ji gelek populer bûye. Heval jê hez dikin. Hevaleke me ji Rûsyayê heye. Ûrisetê Asya Ji bo Asya û malbata wê bila bê. Û ji bo hemû miletê me yê Ûrsetê. Ji bo hemû miletê me yê Ûrsetê bila bê. Asya Asya divê ez wê stranê ji kurê xwe re vedikim. Navê kurê wî jî kurê wê jî Emîn e. Divê ez jê re vedikim gelek jê hez dike. Daxwaz kiribû em wê bêjin. Weda diye helle hût Birine mela hezar hût û sivxalê şale şût. Piyê xwe pê bikin xewê. Erê hevalno. Dikarin bilîzin jî. Tirkî dixwazî bo YouTube'ê. Aha. YouTube kanalımızda bugünlerde gördüğüm kadarıyla güzel bir artış var. Arkadaşların abone olması bizi gerçekten çok mutlu ediyor. YouTube'a girip Evin Şah yazarsanız sayfamızı göreceksiniz. Orada abone ol butonuna basıp bize abone olabilirsiniz. Ve bir zil var, bildirim zili. Ona da basarsanız yeni çıkan şarkı ve videolarımızdan hemen anında haberdar olacaksınız. Oraya da önerilerinizi, yorumlarınızı, eleştirilerinizi yapabilirsiniz. İsteklerinizi yapabilirsiniz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ji Rusyayê, ji Ûrûsetê, ji Tirkiyeyê, ji bajarên Tirkiyeyê, ji Geverê, Yüksekova yani, ji Colemêrgê, ji gelek ciyan gelek peyam hene, ji Kurdistana Başûr, ji miletê me yê Îranê. Niha em ji çar ciya weşanê dikin ser Instagram, du kanalên Instagramê, YouTube, Facebook. Ji ber wê ez carna li vî alî li wî alî dinihêrim. Çavê me wisa diçe. Hevalno em gelek gelek şanaz in ku hûn wan nivîsên xwe bi qîmet ji me re dişînin. Lê em nikarin heb heb bixwînin. Silavê we em ê dûra hemiye bixwînin. Bawer bikin em hemiye dixwînin. Em ji dil û can silavê we hembêz dikin û silavê xwe ji we re dişînin. Bimînin di xweşiyê de. Her tim şad û bextewar bin. Ez dibêm qey strana me ya dawî ye. Strana me ya dawî ye. Ji bo we spas hevalno hûn wextê xwe ji me re diqetînin, hûn peyamê xwe yê xweş û biqîmet ji me re dişînin. Ji bo we hemûyan silav û hembêz. Strana ku me gotibû ji Kanadayê ew e ne wisa? Erê, hevalê me ji Kanadayê stran ji me re daxwaz kiribûn. Ji me daxwaz kiribûn Cahîd, Serda û di her delalokê wan ê xweşik û şîrîn hene Azar û Zelal û zarokê wan. Bila ji bo wan bê. Em dibêjin ev rojên nexweş û malê de sekinan wê xilas bibin. Bi hêviya rojên xweş baş. Serê bana rawesta Ay lê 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 Ay lê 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 Ay lê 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 Nazik sebra dila Serê bana rawesta Dilê bana rawesta Destûr ji te bixwesta Taximê sing û beran Ramûsanek bistenda Ay lê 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 Ay lê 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 Nazik sebra dila Serê bana rawesta Dilê bana rawesta Destûr ji te bixwesta Taximê sing û beramê Ramûsanek bistenda Ay lê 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 Ay lê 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 Nazik sebra dila. Deşta bê baranê, pişta xênî eywanê, Ez ê gilê birevînim ba bêjim deşta rewanê. Hegir debara min nebû piştî çakê Hewlêrê xwe bavê navê Kurdistanê. Ay lê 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 Ay lê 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 nazik sebra dila. Ka deşta bê baranê, pişta xênî eywanê. Ez ê kinê birevînim ba bêjim deşta rewanê Heg debara min nebû piştî çakê Hewlêrê xwe bavê navê Kurdistanê Ay lê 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 Ay lê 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 nazik sebra dila. Spas eva no îro jî em hatin dawiya bernameya xwe naxwazin zêde wextê we bigirin yani em dibêjin 20 deqe Lê ez ez dixwazim tiştekî bêjim ji Mûşê malbata min jî gelek silava şandine ji bo wan hemûyê yek bi yek silava ji wan re dibêjim. Hevalê min ê mektebê Turgay gelek silav ji bo te re jî em dema zarok bûn me bi hev re mekteb dixwend niha îro em her yek li perçekê erdê dinyayê ne. Silav û rêz ji bo we hemûyan. Silav û rêz ji bo we hemûyan, ji bo Mûşê, ji bo Amedê, ji bo Çendekî berê hevalkî stranek xwestibû. Her bajarê welat. Stranek vê stranê min çêkiribû û gelek li dengê Evîn hatibû ez eger Evîn bikaribe ez dixwazim hema qitekî be jî ji bo wan hevala Evîn bi wê ewkê na ew kilama ku hinek nêzî forma dengbêjî û ewkê ye. Derenemane me? Em bi va xatir ji we bixwazin. Em bêjin ji bo hevalê ku xwestine û xwe dizanin ji wan re hemû tu. Hemû ez na. Hevalno kilameke gelek xweş e, gelek ji kêfa min jê re hat. Lê qitayek ya Oktay bû ya bin a min bû. Na boyê qitaya Oktay ez ê bikim baş nayê bîra min lê ez ê binêrim. Ez mêvan im yani hevalna qusura min nenêrin ez îro di mala Evîn Şahê de me yani ez wekî mêvan gerek tevgerim. Îro qehwe jî tune. Na me hefta binê soza xwe bi cî anî qehwe da min. Em ê wêneyê parve bikin hevalno. Wellahî min qehwe çêkir. Derene ma ne ma ne ma ne man ne ma ne man gul sosne tu ya minî. Derem gayro derdim kure Derda aşkı çisi dure Gül sosne bejin hurê. Tezgirê dam bi zincîra min xilas kir ji bin destan. Nema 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 neman Bêçare zim dil me were zim Neman. Îca keçik ban dike. Kuro min got were diyarî gunda ez kevoka her heft bira ez te bikim Nava dila gul sosina li ser dila lez naxwazim rezîl bibim li pêş çavê her heft bira. Nema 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 neman bêçarezim Dil me werezim nema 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 neman Daydiranê neman neman. Spas. Bê hazirî, bê xebar. Demek dirêj e kilam me negotiye. Ew qas çêbû. Na na baş bû, gelek baş bû. Hevano nav xatirê we heta bernameyekê din bimînin xêr û xweşiyê de. Ji hev hez bikin, xwedî li hev derkevin, bimînin xweşiyê de. Xêrî xêr û xweşî li we barî. Gul û sosin me barî. Ya rast ne wisa ne hûn dizanin kevir û kuçik me barî. Hadi xatirê we. Ev ji ma. Ev ji ma. Erê ez ê naxilas kim. Xilas bû? Ez dibêjim qey.